Rojnameya Rêbaz ku ji aliyê Rêxistina Roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê berhevkirin, mijarên leşkerî, siyasî û rewşenbîriyên giring cor bi cor li xwe digire, bi hejmara xwe ya sêzdehan hatiye der û gihiştiye ber destê xwîneran. Di rûpela yekem de gotara destpêkê bi navê Bingehên Mertala Kurdistanê bi pênûsa nivîskar Şerîf Elî û gotareke nivîskarê Kurdê Rojavayê Kurdistanê Şahîn Ehmed bi navê Serkirdayetiyeke ciwan bi hêvî û roleke ronîdayî di paşerojê de cihê xwe digirin. Di rûpela di duwan de nivîskar Eymen Mele gotarek di bin sernavê Em li newalekê û siyaset li newaleke din, serbarî gotareke nivîskara Kurd Fedwa Hisên di bin sernavê Rêbaza netewî berdewam e û tu caran kelem wê ranawestînin hatine belavkirin. Derbarê karûbarên herêmî û navdewletî di gotarên her yek ji Izedîn Mele û Xelîl Osman di bin sernavê Sûriya holeke mazadeke eşkere ye li bazarên berjewendiyan de û şerê Kendavê yê çaran navbera ragihandinê û li ser zemînê de Di rûpela siyan de hatine belavkirin. Şoreşa Gulanê vedenge Şoreşa Eylûnê re. Sernavê gotareke nivîskar Ekrem Mela ye. Serbarî bîranîna çilî ya barkirina wêjevanê Kurd yê navdar Ereb Şemo ku ji aliyê Armanc Emîn ve hatiye amadekirin, di rûpela çaran de hatine belavkirin. Rûpela pêncan ji rojnameya Rêbaz ji zimanê Kurdî û helbestê re hatiye dabeşkirin. Tê de helbesteke nivîskar û Pêşmerge Çavşîno bi navê Aştî, herwiha Pêşmerge û nivîskar Dîlber Haşim helbestek bi navê Pêşmerge nivîsandiye û cihê xwe digirin. Di rûpela şeşan de du babetên girêdayî rewşenbîrî û wêje û doseyên civakî, yek ji wan ya nivîskar Azad Abdullah ku bi navê Bîrokeke helbestê ango xatîra şi'rî ye û gotareke din bi pênûsa nivîskara keç Jiyan Salih di bin sernavê Filklor çi ye? Filklora kurdî wek nimûne cihê xwe digirin. Rûpela heftan derbarê werziş û tenduristiya leşkerî ku hejmarek babet tê de hatine belavkirin ji aliyê sernivîserê rojnameya Rêbaz ve hatiye amadekirin. Rûpela heştan ji rojnameya Rêbaz ku rûyê duwem e ji rojnameyê ji şehîd û birîndar û jînenîgariya leşkerên rojê hatiye dabeşkirin. Di hejmara sêzdehan de ya wê rûpelê behsa kar, kesayet û xebata pêşmergeyê şehîd Neqîb Mehmûd Mecîd Hemo ku bi berxwedan tê naskirin, hatiye kirin ku ew babet ji pirtûka nivîskar Ebdulhadî Derwîş e ya bi navê Riya Azadiyê. Her wiha kar, kesayet, xebat û jînenîgariya pêşmergeyê birîndar Ehmed Fêsal Ezîz di vê rûpelê de hatiye kirin. Ku ew hevdîtin jî nivîskar Ebdulhadî Derwîş pêre kiriye. Rojnameya Rêbaz ji aliyê Rêxistina Roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê berhevkirin. Mehaneya mijarên leşkerî, siyasî û rewşenbîriyên giring cur bi cur li xwe digire. Elî Omer.